Belê rewşa bajarê Hesekê her wiha bi awayekî giştî jî rewşa Rojavayê Kurdistanê dest bi kar bûna parêzgar li Hesekê. Endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Beşar Emîn ji Hesekê mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Beşar. Kekê Beşar em bêjin ku pîroz bê parêzgarê Hesekê jî dest bi kar bû. Dîtina we, nerîna we wekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye jî li ser mijarê çi ye kekê Beşar? Fermo. Silav û rêz ji we re û ji karmendê we re û cemawerê we re û kar û temaşevanê we re. Rastî mesela danîna muhafiz û muhafiz û ev tiştê vê taliyê gişt bûn cihê rexneyê li cem e û muhafiz mecal li gor muxaberatî li gor tesrîhatê wî wê mecal bide xelkê bide muhafizîna wê bide xelkê. Û tehdîda sibe bernamej bike îro saet 10 heya saet yek ew ê xelkê îstiqbal bike xelkê Hesekê herin êk silavê dikin êk sûdê dibêjin. Ji nuha heta wextekê wê xuya bike û ez dibêjim ev vî camêrî gelek soz da ew ê deriyê vekirî bi deriyê muhafazê da ew ê ji xelkê re girîngî bin. Heta eşkere kir bî ku wela ga ez êk îmkanî tune bibê cemî ez herim cidî. Yanî ez ê mutabaa şûnê miletê Kurdê, şûnê muhafazê, ez ê meseleyê xedemî, meseleyê kar bifikirim. Gelek soz ji vî rengî de. Û em jî wek partî, wek encûmen, em bi rastî li van saetê vê salî em baş îmtîhana îro. Em dibêjin em ji wî warê hanî teng derketin. Em derketin êdî êdî em karin bêjin muhafiz yek, du, du, sê karin karker, darûsendinê bikarin bikê bikare wet'ê ew rewşa muhafizê karin jê neqil bike çi tiştê xedemî bin, çi tiştê çi tiştê çi ji çi warî bin ê aborî bin ê dibiyê jiyanê bin yekar bibêje ev kêmanî heye ev heye ev heye. Yekar êdî tiştan yanî ne ewamir wela. Kekê Beşar Kekê Beşar min dixwest ez bizanibim Kekê Beşar nuha Hesekê bajarekî ku gelek pêkhate di nav de ne taybetî Kurd, Ereb yanî metirsiyek hebû metirsiyek hebû ku fitneyek di nav Ereb û Kurdan de dirust bibe û ev yek bibe mixabinî ve şerek di navbeyna wan de nuha bi temamî mirov dikarê bêje Pêşiya vê yekê hatiye girtin? Em karin bibêjin îro de, di îro de bajarê Hesekê aramî tê baş e. Di îro de bajarê Hesekê yanî yanî pêkhatê Hesekê tev de hevdu dibînin. Meclisa Silmil Ehlî, pêkhatê Ere, eşairê Ereb, Kurdê me, çi encûmen, çi partî, çi derê hat, Têkilî hene, hevdu dibînin. Wî rengê fermî, wî rengê eşkere yanî têkilî xweş in û aramî heye û rehetî xweş in. Ema tim jî divê hesab bê kirin ge xelkê fitnê hene, xelkê ne razî ji vê rewşa îro hene, xelkê ne razî îro meseleyê kurdî wek bê çareser bûn û meseleyê wan ê loxa û afa û hene, îhtîmamek ji tê kirin. Ser Muhammed Kurd e. Mesûlê emir jî qaidê emrê emrê muhafizê. Ew jî sankî ew jî sankî ereb e camêr, ew jî sankî alîkar muhafiz re ew muhafiz we hev re. Milet ser vê emirê yî. Gewê ew alîkarî hev û milet jî alî wan bikin, ew tevda alî hev bikin. Bona ev meselê aramiyê berdewam bike, ji bo ev meselê tefahumatê di nav gelî de berdewam bike, ji bo bi kêmanî rê rê qut bibe, cî nehêlin ji wan cî xelkê fitnê re, xelkê xerab re dikaribin xerab bikin. Kekê Beşar dixwazim bizanibim yanî hûn wekî Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye, Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriye, Rola û hewlên cenabê Serok Barzanî ji bo ewleyî, ewlehî û aramiya li deverê çi kargerî lêyî, çi rol di nav civatê de lêyî, kerem ke kekê Beşar. Wela ji me re yanî heta ji me hatî wek encûmen, wek partî PDKS me alîkarî kiriye, tişta ji me hatî xwestin di warê di warê aramiyê de, di warê tefahumata de. Em hevdi em hevdi qebûl bikin me teqsîr taban ev tiştê me tev dijî ême em wek encûmen jî û wek wek partî jî bêguman em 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 ser rêbazekê ne ew rêbaza Berzaniyê nemir em ser wê rêbazê ne û em bi tewcîhatê Serok Mesûd ew li cem me tewcîhatê wî ewamir e li cem me û wiha bi wî rengî jî Qiyada Demokratî Kurdistan Cihê ne bes tenê rêzgirtinê yê, cihê sermiyandariyê ji me re yanî sermiyanekî me ye em dibînin wela bê wan bê wan îro ne ne PDKSê tenê û ne ENKSê tenê îro tevgera kurdî tev di bi rastî hewceyî wan e û ewan jî ew rola xwe bernedane, ewan jî ew alîkarî bernedane çi ser meseleyê siyasî û çi îlamî û çi menewî. Û heta xêrxwaziya Barzanî tiştên madî jî texsîr nekir alîkarî alîkarî bi Rojavayê Kurdistanê. Rastê cihê serbilindayê, cihê şanaziyê ji we tevdar. Kekê Beşar tu zanê ji Hesekê hin danûstandinên me çêbûn wekî Kurdistan 24 jî. Niha hin hin rexneyên xelkê yan jî hin dîtinên xelkê hene. Dibêjin parêzgar hate danîn bes tenê parêzgar Kurd e bes. Yanî ne nîşaneyeke kurdî heye di parêzgehê de, ne ez ji te re bêjim nivîsandineke kurdî heye, ala kurdî li wê derê nîne. Yanî di vê derbarê de ger dîtina te jî bigirim kekê Beşar. Ez dibînim bi rastî ev ya yanî destpêk e. Destpêk wê vî rengî be. Heta aramî xweşik çêbibe û ew wefdê me yî ê encûmena me, serokatiya encûmenê, Çûna wan î Şamê, dîtina wan î ji wezîrê daxiliyê re, dîtina wan ji reîsê cemhûr re, yanî bi rastî gelekî gelekî cihê rehetî û aramiyê bû û û hêviyê me xurt bûn, hêviyê me xurt bûn wek encûmen jî û wek partî jî hêviyê me xurt bûn ke ev rewşa nuh ew ê ew ê tevgera kurdî cihê xwe baş tê dibîne û ew ê berdewam bike bi tefahum bi van bi vî xelkî re. Ew ê karibin Kurd, Ereb, Siryan, Ermen, Aşûr tev de ew ê karibin bi hevdu re karibin jiyaneke hevbeş bi hev re bikin û ew ê aramîkê bi hev re çêkin û ew ê wek bira bi hev re kar bikin û bi hev re teayuşê bikin. Kekê Beşar mijareke din yanê nuha mesele li ser erdê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk wekî hêz dê nemîne. Lê Çima karibin? Belê kek kekê kekê Beşar min dixwest ez bizanibim yanê nuha Sûriye derbasî proseyeke proseyeke nû bûye Sûriye. Di vê proseyê de destpêkê de bi mixabinî ve gelek pêkhateyên Sûriyeyê rastî êrîşan hatin, zilm û zoreke mezin li pêkhateyan hate kirin. Lê yanê nuha prose li Sûriyeyê bi taybetî Piştî ku bîstê meha çile de ev rêkeftina ku hatî kirin û garantoriyekî navneteweyî jî jê re heye, wisa tê payîn, wisa tê dîtin ku prose ber bi proseyeke baştir ve biçe. Danûstandinê di navbêna pêkhateyan de bi taybet jî di nav Kurd de Dikarin ber bi proseyekî baştir ve biçin Sûriye ber bi rastiyekî wisa re ber bi çav tê. Bêguman piştgiriyekî herêmî, piştgiriyekî navneteweyî jî heye ku Sûriye yanî li gora rastiya xwe tev bigere. Pêkhateyên li Sûriyeyê, pêkhateyên li Sûriyeyê di nav aramî û ewleyiyê de bijîn. Kekê Beşar min dixwest ez bizanibim yekgirtina Kurd Li Rojavayê Kurdistanê di roja îro de girîngiya wê çi ye, peyamekê çawa dikarê bide Sûriyeya pêşerojê? Kerem Kekekê Beşar. Jixwe ev pirsa gelkî muhim e, gelkî girîng bi rastî ji xelkê tevzîr hat hat xuyakirin. Ne bes Kurdê Sûriye, Kurd li her çarperçeyê Kurdistanê Piştgiriya bi rastî Rojava kirin û ardimî pêl kirin û Kurdên Rojava ji texsîr nekirin ji hev re mutefahim in, hevdu girtî ne û ev rîsaleyeke ne ji ne ji hikûmetê tenê re, ji xelkê deverê re, ji dinyayê tevgê re, ji mujtemeyê dewlî re di lazimiyê de di ezemata di Kurd hevdu digirin, di ezemata di Kurd nakokiyê xwe yê ê taybet ew didin alîkî. Xwe li hev kom dibin. Alîkar in bi hev re. Îro yanî bi rastî car dê ez dubare dikim yanî yekgirtina me bi hev re, hevdugirtina me bi hev re û alîkariya herêmê bi hev re û tehdîden jî Serok Mesûd, Kak Nêçîr, Kak Mesrûr û dewra qiyada îqlîm jî dewra qiyada Demokrat Kurdistan dewra wan, rola wan di vê meselê de gelkî gelkî xuya bû û bi rastî her çarperçeyê Kurdistanê ji me re texsîr nekirin. Alîkarî bi ber kir û avaya rîsala pir xurt bû ji hikûmetê re jî, ji xelkê deverê re jî û ji mujtemeyê dewlî re jî Kurd hevdugirtî di wextê lazimiyê. Kekê Beşar pêşeroja Hesekê tu çawa dibîne? Wela ez dibînim ez hêviyê me xurt in ke wê pêşeroja Hesekê gelkî xweş bê, wê medarisê me çêbe, wê bi zimanê me Wê mesailê xedemî bibin, wê mesailê heta yê iqtîsadî meşariyê wê çêbibin, îadet emar di baj beled tevdî di Sûriye giştî di wê çêbibin, wê Hesekê jî ev tiştana baş hebin. Hêviyê me ew dostê me wê alî me bikin, hêviyê me ew mujtemeyê dewlî wê alî me Sûriye giştî bikin û wê menatiqê me herêma me jî wê ha jê hebin herêmê me û em hêvî ne ew ev tiştêk îro dibin rojê pêş wê xurtir bibin. Û ew ê tevgera me bêtir rola xwe bistîne û ew ê ne tenê li Hesekê, wê li Kobanî jî, wê li Efrînê jî û piştî ku xelkê Efrînê û xelkê Kobanî û xelkê Serêkaniyê vegerin deverê, Ew ê ev meselane baş bi cî bibin û hêviyê me xurt in ku rewşa Hesekê wek muhafaze, wek bajar jî û wek menatiqê kurdî tev dijî ew ê ew ê têkevin qonaxek nuh û qonaxek îcabî û em ê lê tirsa yanî tim wê metirsî hebe xelkê xerab xelkê ew ê naxwaz ev meselana çareser bibin wê wana hebin gerek hayê me jê hebe. Gerek em em rê li wana xurt bikin, gerek em alîkarî û hêviyê me ew e ki a serşiya me jî û a hikûmetê jî û em tev de alîkar bin biya wî bi hev re û em karibin va mesailê xwe biparêzin û gelkî pêş dibixin ji ber qonax vî tiştî dixwazin. Kekê Beşar tu zanî ev rewşa ku li Rojavayê Kurdistanê rû dayî, li her çar parçeyên Kurdistanê taybetî li Başûrê Kurdistanê hestek derxistiye pêş ku berî her tiştî biratiya Kurd û Kurd pêwist e. Berî her tiştî biratiya Kurd û Kurd pêwist e. Cenabê Serok Barzanî duhîna pêr di Kongreya Tenduristiya Mezopotamya de destnîşan kir ku divê ev hesta Kurd ya yekgirtîbûnê berdewam bike. Û Rojavayê Kurdistanê bû egera vê yekrêziya Kurdî Kurdî. Girîngiya wê ger tu ji min re binirxîne ku de em dev ji wan xeyala berdin biratiya gelan nizanim tiştên îdeolojîk berî her tiştî em destê hevûdu bidine hevûdu. Kerem kekekê Beşar. Em dibêjin maza madem ku Serok Barzanî vî tiştî dibêje lazim yekgirtina Kurd berdewam bike. Ez dibêjim kes li pêş nasekine û ez dibêjim xelkê ew kesê welatparêz ew kesê xizmeta qirdiya xwe dike ew ê bibe piştgir ji vê gotinê re. Ev gotin gelkî mezin û gelkî girîng jî di vê qonaxa han de. Ez dibêjim ji xwe berî xelkê, berî ew ew mesailê îdeolojî, berê wan mesailê nerînê ew ê tiştên nezerî, berî van mesaila ez dibêjim yek yekgirtina me û xwendî em yekgirtî bin wek Serok Barzanî gotiyê he xwendî ew ê ew ê civata herêmî jî û civata navdewletî jî ew ê îhtîrama me bike, ew ê rêzgirtinê li me bikin û ew ê nerînê me guhê bikin û ew ê alîkar bin jî bi me re Taban bi alîkariya Serok Mesûd Barzanî. Belê gelek spas Rêzdar Beşar Emîn endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Hesekê li gel min bû. Spas ji we jî saet xweş.